Dema xweş be şopînerên rûpela Star FM careke din bi xelekekî nû ji bernameya mehvanê mala we em hevre ne. Temaşevanê me hêja hîn gera me di nava malbatan de ez û hevala min Solîn berdewam e. Îro jî em hatine gel dayika Mizgîn ku şîv çi ji me re hazir kiriye her wiha îdî rojî jî ber bi dawiyê ve diçe. Em ê bêhtir sohbeta îro bi dayika Mizgîn re bikin ez ji niha ve hêvî dikim hûn demeke xweş min re derbas bikin. Belê dem baş yadê çawa ye rewşa te çawa ye? Çava helo sehla xêr û selamet kerem kin. Gelek spas. Em bûn mehvanê te îro. Ser çava helo sehla xêr û selamet ser sera ser çava kerem kin. Belê temaşevanê me hêja niha jî em li gel dayika Fehîme ne careke dî em bêjin dema te baş be xwediyê rojiya we qebûl bike tu çawa yî? Sax bê rebî elhemdulillah merhetiya we dibûn baş bin em tev de baş in. Gelek spas em baş in. Xwedê rojiya we qebûl bike cejn tê cejna we jî Xwedê pîroz bike. Sax bê rebî ya we jî pîroz bê ser miletê Kurd tev de pîroz bî înşallah. Gelek spas. Belê îro xwarina te hinekî cuda ye. Ez bawer im rovînetê roviya îro çê bike. Ala esas me got mê roviya îro çêkin şîvek weke gotî rojek ji rojê vê rojiya Remezanê me got mê şîva xwe îro roviya çêkin. Belê rovî jî xwarineke him giran e him jî xwarineke me kevn e. Hem giran e û gelekî desim e û ji însanan re gelî qenc e û muxezî ye û bes exlebê hinek za yanî zarok gelek naxwin. Exlebê vê bi emr mezin dixwin. Mesela niha ev xwarina hanakê nahêlin hestûwa re gelekî qenc e. Hestûwa muxezî dike. Heşaşetê nahêlê çê bibê. Wextê bi emr mezin dibin wilo disedimin sedma bar çê dibin wilo lingê wa kesir çê dibê bar re dibêjin kesir li mot. Ev xwarina ava wê nake gelekî fêda wê ne gelekî heye. Ji xasatan ji ê mezina re. Belê wek te jî gotî ev cîlê me niha bi taybetî gelek vê xwarinê naxwin yadê. Erê. Xwarinê naxwin ji ber ku çima muxezî ye naxwin. Diçin tiştê endomiya dixwin, diçin mertedêla ma dixwin. Ê wela ev nakê yanî ne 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 dirust e. Yanî eka xwarinê ev ev li ku dê ne û ew li ku dê ne. Ê ev na xwarineke vê nakê Parî ki ji vê nake bi hemberê sed parî ji wayê diye. Yanî ev na gelekî muxezî ne. Zarokê te jî dixwin yan ew jî naxwin? Xwe jî naxwin. Ez belkî ê min biçûçik bixwin bes ê mezin ji binî naxwin. Yanî ez û bavê wa tenê em dixwin. Erê wela. Te'be jî yanî piştî wê qet te'bê jî naxwin. Piştî wê qet te'bê jî tiştê ku bi te'b miho bi te'ba xwe bixwe çêtir e. Yanî tiştê bi te'b yek bixwe gelekî miho bi te'ba xwe bihisê gelekî xweş e. Belê. Eldê tê wa çawa çê bikê? Em hinekî vê jî nas bikin ji te. Çawa çêkin? Ewil şî mê heşwa xwe mê çêkin. Em ê Heşwa te çi di nav de heye ya dê? Birincê xwe neqeênin, em ê têxin nav avê de, em ê tabilê xwe hemka bin bê dilbera reş mêxinê de ya dirmanê gir mêxinê de kizbera, kemûn, Sîrin tê xiyê de û tê zeytnî jî xê nav de diqene wilo di hevdu negirê neecinê di nav roviya de û êdî vanê mê roviyê xwe mê dagirin û êdî mê qenc wana şon jî pêşî wa şon jî û êdî mê xine beroşa dextê de şixulê saetekê înşala wê çê bê hazir bê înşala. Yadê dest jî bikim bi dikarim bere sohbet jî bikim ji bo xwarina te jî dereng nemînê. Belê yadê me got jî ku ev rovî xwarineke pir kevn e. Yanî him jî ev xwarin di dema ji dema hîn dayik û bavê me yî berê jî ev xwarin dixwarin. A çê dikirin tê bîran bavê min tanî diya min qîma xwe pê netanî digot digot diçê ke min min û bavê xwe me hecê dikir min digot baba wela tu bênê diya min digot wela got bênê ê min destê xwe nadimê da min wela mama tê çêke hema serî çêke ez ê roviya wana paqij kim. Ji paqijkirina wa pir diteebin. Aciz dibû min digot mama me ne tenûra tê darê serî ser tenûrê çê dikir û navçiya lingijî ser kizirandin û dida min min çê dikirin. Erê wela ewro. Dayika te te fêrî çêkirina wan kiriye. Erê wela. Yanê te got ser tenûrê. Ser tenûrê xweştir in ji bo ser xazê. Kizirê dikizirê xweştir çêdibê gelekî xweş çêdibê ser tenûrê. Dikizirê wextê dikizirê ew tiştek gemar pê ve namênê heta paqij dibê êdî min dîsa min dişon û paqij dikim min dîsa min lêkir dikin û dibê şîv ji wara. Belê yadê yanî bi taybetî di meha Remezanê de yanî dema mey berê hebû ez bawer im niha hinek li malbatan jî heye yanî sewal tanîn digurandin û dikirine beradê de yanî ji bo meha rojê bê derbas. Ev nakê sewal digurandin goştê wê nakê dikirine megdûs. Goştê sewal a hûr dikirin xwê dikirin dikirine megdûs. Wextê demek heva mehvanekî te hat cehs bû têkê nav avê de Di cih de wê çêbûbane. Weke niha mesela. Wek mûnetê zivistanê. A, weke mûnetê zivistanê. Ha ewro dixistine mekdûs û diqelandin. Ha ev bezê wê nake dikirine kizik. Û ev navê çi ye rûnê wê nake jî ji dêla rûnê ku niha gom dixwin me dixiste nav me li me li birincê dikir, me li savarê dikir, me dixiste nav goşt de. Ji bo wilo yanî dibêjin xwarinê berê sihî bûn, nexweşî ev qas weke niha nebûn. Erê wela. Ka ma ka dema berê û ka niha. Belê ya dê ka hinekî tu ji me re behsê dike her tim dayik vê gotinê dibêjin bê dema berê ji dema me yî niha pir xweştir bû. Dema berê law niha meselen em bê bêjin ser va ve ve xwarine meselen ev kutilk, şamborek tiştê wilo niha zarokê min hiş bêhtirî xwe hiş şamboreka û kutilka dikin. Ê vê ce niha dibêjin behsa ku behsa vana dê dibê naxwin ê law çima hûn naxwin? Ê wela muxezî ne. Niha Tiştne tiştne wek wekî dî jî hene dibêjî wanakê bixwin naxwin. Weka meselen wela goştê pez dibê em goştê pez naxwin. Em goştê çêleka em naxwin. Çima law me ne hemû sor e. Çima hûn naxwin? Hemû hemû vîtamînat tê de ne, hemû protînat in, hemû çik in. Yanî parîkî bixwin li ber we dilê we girê. Ê naxwin. Û keyfa xwe ne vêca. Vêca wê niha ka niha ma nav niha ez vê xwarinê niha çê dikim, dibê yadê min naxwin tê ji me re felafila çêkê. Ka felafil ka ev. Û ka ev na. Ka ji min re bêje law. Lewma jî yadê yanî em dibînin niha ciwanên ku bi temenê wan pir piçûk e nexweş dikeve nexweşiyê pir giran bi were ne. Wellahî wê rojê kurkê me çûbû endomî xwaribû yadê kêlikê na ûrê min têşê. Ê law de nexwe. Wellahî êdî min got bavê nekim got ji binî hew ve xwarina bêne. Ka vana û ka wana. Wê hêka xwin. Wê wê mertedêla ka ve havêst bi ser paşî vê ka mertedêla ji me re bêne. Ê la wela xwarinê muxezî bêhtir hene. Mast heya, panîr heya, çi bixwazê heye yanî. Ne mertedêla bê naxwin, ne endomî bê naxwin. Wela Tiştê ku yek bi destê xwe çêkê him sihet e bêhtir, him jî tu zanê paqij e te bi destê xwe çêkiriye. Niha mesela ka niha mesela ev mastê ku tu çêkê, çîrê ku tu germ kê û tu çêkê ka tu here ê dikana bêne. Ka nayê şixulê di sêyekî bê û ka nayê şixulê nizanî ev yanî ji ku dê ye ne ji ku dê ye. Yanî ev mastê hana ji ku hatiye ji ku nehatiye ê çi ye ê ne çi ye. Ne tê cê stilkek mast tê kirê ew stila mast yanî tu nizanî tirş e şîrîn e tu nizanî bes ema tu ser destê xwe tu didoşê û tu germ dikê û tu diparzinê û tu germ dikê û tu dimeyênê jî tu zanî bê tu yanî tu çilo tu Û tiştê malê jî pir xweş in tehma we xweş e bereka wê bêhtir heye. Hê mirîşk Em ê hêka, em ê ser hêka behs kin. Ser hêka mesela niha ka hêkê malê ê tu tifedilênê wala hêkê ê ê ê dî beledî tu tifedilênê. Wellahî ê malê pir xweş in. Tehma wan bi xwe xweştir e yadê. Ê vê care niha ev zirûfê me yî rahin niha. Bi xwedê yanî dihêlê ku em em yanî va tişta bikin. Her yeke her malekî bizineke xwe bê, meheke xwe bê çîk bikê yanî niha pê de Tu nizanî bê weda çilo çêbê. Belê bi xwe bi xwe debara xwe yî malê bikê rastî ev pir xweş e. Yek xwe bide birînê ji mala xwe çêtir e. Xidrayê te ji malê bê. Hêkê te ji malê bin. Masê te ji malê bê. Erê te'ba. Bes lezeta. Berhemê dest e yanî. Lezeta dista xweştir e. Belê ya de şûna ku em bêjin tişt buha ne, tişt sûke nîn bikûn hazir li malê heye baştir e. Erê rihê. Belê ya de ka em hinekî dîsa li xwarinê vegerin. Gereke tu roviyê xwe tije bikê yan çawa ya de? Ti hema bes qebda distê te hema vênakê ha halo ha. Ha halo. Gerek êdî rovî hemî werî dagirtin. A a a ha halo ha ha halo. Bele dê te hişandina roviyê xwe jê xelas kir. Bi hişandinayê xilas kir min ha bi xwe firkên qenc û mê şon û mê êdî. Çima hûn bi xwe difirkênin piştî wê? Zenxayê nakê bikûn wextê min ho roviya çûyê ne got nû qenc paqij nabê bes ji boyî boyî qenc paqijtir bê sihîtir bibê ew zenxayê nakê hemû bi xwe difirkên deqina paqij bibê. Belê yani dema ku xwe sûkê jî tênin bi xwe ez bawerim dişon. Belkî a a ew jî ço. Ê min Te wexta sûkê tên te te tevlû gemara wa ye tu çawa paqij dikê? Şom ez paqij dikim û ez dihilênim. Êdî wextê dî vir dim bişom dîsa careke dî çom û bi xwe difirkênim û ez dîsa tên me vê dî beş bi qenc paqij bibin. Hedê gelek dayik hene dema ku rovê xwe xelas dikin bi ta devê we didarin e te wisa nekir? Min wilo nekiriye bes wellahî got ez dikime beroşê de û çê dibe libeke birinc jî nar narjihê. Yanî gelek hene erê niha hinek ûra jî ûr jî çê didirûn çê dikin erê ew na xem nake bi ku qet'î wilo mezin in ê hinek biçûçik in wilo çîk in didirûn erê bi ta. Tê bîra min diya min jî bi ta didirût bes ê min ev nake hê min ji binî min çik nekirin naa naa yanî dikarim ta lê girêdim ez dikarim bes ekidî min çi caran çêkirine wilo weke xwe mane. Tu hevjînê xwe îro tenê wa bixwin roviya tê zarokê xwe re çi hezir bikê tu wa birçî nahêlê? Na na patat bin ez ji war biqelênim zeletekê di ber re çêkim ya felafla ji war çêkim. Felafla jî bi destê xwe li malê çêdikê? A ez destê xwe çêdikim ez danikê xwe dinimênim pêşî û ez tewabilê xwe şixulê ribek saetê 20 deqa û ez êdî ez heta xaza xwe germ dikim ez tebilênim sîra ehem şî dirmanê tewa ê felafla kizbera ya. Divê kizbera xwe di kevçiya dibixê de ji ber ku ê wê ê ê felafla dankê felafla unsirê muhim ê tê de kizbera ye. Hûn dayik pir iqtîsadî ne. Tiştê we hemî ji malê ne. Malê ne. Tê filfilê sor tê xiyê ê reş tê xiyê de tê kemûn xiyê de tê kizbera xiyê de piçikî zêde tê piçikek karbonat tê xiyê de. Karbonat ji bo yê çi ye? Deqene wextê te xwar û Muqermeş bê weke zarok dibêjin. A wilo qermişa nayê jê werê. A tê xiyê de û êdî tê heta te dît wilo dankê te nimeha tê êdî xaza te ber germ bibê. Şertê got qalibê xwe jî wilo ava te jî cemê qalibê xwe dixê nav avê de tu hazir bike deqena felafilê te pê ve nemirin nemênin û tê rasten got germ bû tê berdî de wilo weke Sewtekê jê tê wilo çika avê wilo qijqija avê jê tê wilo nekayê wilo xweş dibê. Belê wexta tu çêkî em ê li wir jî bibînin. Sax bê em we bixine beroşê de ji bo dereng nemînê. İnşallah kamê niha piçikî bi xwe çêkin. Mezê ne birincê min nekete erdê de jî. Nekeve xwarê. Na birincê ne aha. Belê edê te got ez ê felafla û patata jî zarokê xwe re çêkim. Ev dengê felafla ku tu yê jî li malê bi destê xwe çêdikê. Xwedê min hê bi destê xwe çênekiriya bes mekîna min nîne. Ya ku ez lê bikim min nîne li cem e. Bavê wan a ki ji min re kîsika ê çeh hestênê û ez ha niha meselen ez bi vê qedehê ez dipîvim qedehek bi vêna ji vî dankê felafla qedehek av. Erê ya dê danik tu ji hezir sûkê tênê lê tewabilê te ew li malê dixê nav de. Ez li malê hemka dixime nav de ez filfil ehmer diximê de ez kemûn ez kizbera û karbonat. Karbonat jî ji bo binefşin. A ji bo binefşê wilo miqermeş jî bê wilo dengê xweş. Hadi dest pê bike. Ji bo dereng Tamam yala. Em ê ha em ê ha qedehek danik û qedehek av. Hadi ka heya ku tu wê çê bikî em hinekî sohbeta rojiyê jî bikin ku weke dibêje eşra el ewaxir. Her deh rojê talî hemî leyletil qedr in. Leyletil qedra xwe hûn çawa derbas dikin yadê? Leyletul Qedr heme bi zikr, heme bi tesbîhe, heme bi temcîd in, tehlîl in, tehmîd in, tekbîr in. Em û qedehek av jî. Belê. Ya dê we Leyletul Qedr girtiye yan siba di siba hûn ê bigirin? Siba di siba înşallah em ê Leyletul Qedra xwe em ê girin. İnşallah. Tu çîroka Leyletul Qedrê nas dikî yanî çima tê girtin? Em hinekî jî nas bikin. Ku dibêjin dibê inna ayet dibêje Bismillahirrahmanirrahim inna enzelnahu fî leyletil qedrî we ma edrake ma leyletul qedr leyletul qedrî xeyrun min elfî şehrin tenezzelul melaîketu we biiznî rabbîha min kullî emrin selamun hiye heta matla'el fecr. Ev na dibêjin dibê Quran tê de neziliya. A di vê rojê de. Vêca ev çi kesê mala çi kesê ku bixwaze îtîkaf bike her deh rojê talî di rojê ferdî de. Meselen 21, 23, 25, 26, 27, 29. Di her deh roja de divê yanî taata Xwedê Teala de bê. Tiştek yekî nim şixul neke, nim şixulîne ji taata Xwedê Teala pê ve. Ji ber ku heyva rojiyê, heyva Remezanê bêjme te mûsim e. Mûsimê vê mûsimê nake xitma Quranê ye, tesbîheke, tehlîleke, temcîdeke, tekbîra çi bixwazê Yanî di vê heyva rojiyê de divê tu xwe nêzîkî Xwedê Teala bikî û limêj. Dibêjin ino Leyletul Qedrê xeyro min elfî şehr. Yanî dibêjin ku deriyê ezmana vekirîne, diayê mirovan di vê rojê de qebûl dibin. Dibêjin dibê tiftehu ebwabil cenne we tuxlequ ebwabin nar. Heft deriyê cehenemê têne girtin û heşt deriyê cennetê têne vekirin. Xwedê Teala tê azmanê ewil dibê id'ûnî fe estecîbû lekum. Xwe Teala wilo dibêje. Ji her çi kesê diayê wî hebe, nihtayî safî be, Xwe Teala wî nakê diayê qebûl bike înşallah. Xwe Teala me bide xatirê vê rojiyê. Xwe Teala wed'ê me biçikî înşallah xweştir bike. Em Ev şer nav me de bi dawî bibe. Weke gotî avek vî agirî bê bitefê. Xwe Teala kesî ji bîr nake ji ber ku ji ber ku dibêjin Allahu yumhil wela yuhmil. Çi kesê weke gotî Yanî nihta dilî safî bê û dizanibê ino ew li pey tiştekî ya hêviyayî bî tiştî re hene Xwedê Teala însanê ser heqiyê bê Xwedê Teala wê wî heqî nake înî pêşiya çavî nake û nefikirin ti carî jî çi kesê riya wî rast bê û riya Xwedê Teala girtibê wê bi ser kevê. Erê wela. Vê jî çêbike em vê jî dereng nemînin. Zanê wela nenha. Te piçkî got nima hebîbtî tê nûka tê xêna deva ki tewavlê xwe herekî tê kevçikî xiyê de karbonatê xwe jî tê piçkekî hevqasî tê xiyê de û kizbera tê di kevçiya xiyê de û tê vêna kevçikî xiyê de heta dankê te bin mihê tê nûka tê sîrê xwe jî xiyê de û çi bilbek xwe jî tê xiyê de û tê êdî tê zeyta xwe de heta sor bibê tê belşê felaflê xwe çê. Ê mal jê sûkê pir xweştir in tiştê malê. Wellahî wilo dibêjin zarok in hijê dikin. Înşallah hûn li vê dê bin, nisîbê me tev de bê, hûn li vir jî naçin heta hûn jî nexwin. Em ê bixwin, em ê nerîna xwe jî bidine te. Ehla sehla ser çava, hûn çi we'dî werin ser serê min, ser çavê min hebîbtî. Sax be ya dê, em gelek spas dikin. Diya min e, sax be hebîbtî. Belê temaşevanê me niha şîvaya te jî hezir bûye. Em bêjin erê destê te jî sax bê. Gelek spas ku te ev xwarin çêkir me te teevan jî. Sax bê Rebbî saetê bixwin. Em gelekî kêfxweş bûn hatina we û ser seraser çava hûn hatin kerem kirin. Sax bê spas ya dê Xwedê rojiya we jî qebûl bike û destê te sax bê. Rehmel dê bavê we her ro werin. Gelek spas ya dê sax bê. Belê temaşevanê me em jî li vir digihên dawiya bernameyê xwe bi hêviya ku demeke xweş me derbas kiribê ez ji we dibêjim dem baş.